Temaşevanên hêja êvar baş dilbixwîn dara me dîbeyteke taybet ji vê derê ji kampa Kuştepe ji vê dibistanê ji we re pêşkêş dikin. Ev dîbeyt bi awayekî zindî ji vir ji we re tê pêşkêşkirin. Mijara me ya îro mijareke gelekî girîng e ku hemû xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin pê re mijûl in. Çi ye? Perwerdeya bi zimanê Kurdî ye. Piraniya xelkê me, piraniya xelkê me yên ku li vir dimînin, hejmara wan vê ji we re bêjim, 264,000 Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê dimînin. Beşekî mezin ji wan li kampan dimînin, yek ji wan ev kamp e, kampa Qûştepe ye, kampeke girêdayî parêzgeha Hewlêrê ye. Mîvanên min hene, xelk heye, zarok hene. Li vê dibistanê zarok dixwînin, bav û dayikên wan hene. Min hez kir ew wana li vê derê beşdar bibin, bi hev re vê pirsgirêkê gotûbêj bikin. Sebeb çi ye malbat naxwazin zarokên wan perwerdeya bi zimanê Kurdî bibînin? Îsrar dikin, gelekî îsrar dikin ku perwerde bi zimanê Erebî be. Mişkileyeke, problemeke, pirsgirêkeke gelekî cidî ye. Em ê vê pirsgirêkê îşev di vê dîbeyta taybet de ji we re gotûbêj bikin. Li vir hazir in zarok, hazir in malbat, hazir in. Hemû bi xêr hatin, mîvanên min hene, mîvanên min jî bi xêr hatin. Malbat rojane bi dehan telefon ji me re tên. Dibêjin em hêvî dikin, daxwaza me ew e ku Rûdaw vê mijarê bike rojev li ser vê mijarê raweste. Me soz da em ê îşev li gel we vê mijarê gotûbêj bikin. Min got perwerdeya bi zimanê Kurdî ye. Pirsek li cem min jî heye. Sebeb çi ye? Çima malbat naxwazin zarokên wan li vê derê bi zimanê Kurdî perwerde bibin? Pirseke pirseke gelekî girîng e. Perwerdeya bi zimanê Kurdî ji sefa yekê, ji refa yekê heta çaran e. Lê dayik bav dibêjin em naxwazin. Çima naxwazin? Sebeb çi ye naxwazin? Argumentên wan çi ne? Hecetên wan çi ne? Em ê di vê dîbêta taybet de nêzîkî 50 deqeyan em ê li gel hev bin, 55 deqe belkî. Em ê vê pirsgirêkê gotûbêj bikin. Mîvanên min hene li vir, mîvanê xwe ba bidim nasandin. Doktor Kawa Ezîzî, Serokê Nûnertiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS. Bira Doktor Zêdan Biradostî endamê Komîteya Perwerde û Xwendinê li Parlemana Kurdistanê û Simkoyê Emerê Lalê nivîskarekî Kurd e, zimanzan e, xelkê Rojavayê Kurdistanê. Bavê wî Emerê Lalê ye, helbestvanekî gelekî naskirî bû, çû rehmetê rehma Xwedê lê be. Xêr hatin. Hûn jî hemû bi xêr hatin. Ez hez dikim bêhtir hûn biaxivin. Çima hûn naxwazin zarokên we perwerdeya bi zimanê Kurdî bibînin? Dixwazim bavek biaxive yan dayikek. Mikrofon, mikrofon li ku derê? Mikrofonekê ji min re bîn. Aha, mikrofon. Baş, spas. Kurtî rûne, cî xwe de rûne. Bi kurtî sebeb çi ye zarokê te diçin mektebê? Hinekî nêzik bike. Aha, deng tê. Deng, deng, deqeyekê, deqeyekê. Acele nekin, bê stres, deng dibêje gereke binî li ku derê ye, aha. Baş e. Yek, yek, deng tê. Qadir were vê çêke. Deng tê, bira, bira were, tişek nabê, tişek nabê. Xwe hazir bike ji pirsê re, belê, tişek nabê, xwe ji pirsê re hazir bike. Çend zarokê te diçin dibistanê? Sefê çendan e? Sefê duduyan e, îsal bû sê. Tu naşînî dibistana zimanê Kurdî? Na wala mamoste ez naşînim. Mamoste yanî zarokê min sê salî zanin bi Kurdî biştexilin. Em îro roj zimanê me zimanê Kurmancî ye. Em Kurmancî diştexilin li malê. Li vir li paytexta Kurdistanê bi zimanê yanî lehca Soranî ye. Û lehca Soranî yanî pirsgirêk ji ber bi rastî ana ev lawik du sala zimanê Erebî xwendiye. Piştî du sala sala sisiye tu werê wî fêrî zimanê yanî lehcak Soranî bike em nizanin yanî heta em jî nizanin ev lawik ji medreseyê vegere bê mamoste gotiye ev derza yanî rê me bide. Em nizanin rê wî bide. Em bi xwe nizanin bi Soranî. Yani em bersela me ev e. Yani tu bê wer zimanê Kurdî zimanê me dayika me ye. Zarokê me sê salî zan Kurdî biştexilin. Eva zarokê me sê heb hene her sê jî zan Kurmancî bilbilim zan Kurmancî biştexilin. Bes zimanê me zimanê Kurmancî yani ne. Soranî ji wan re zehmet e? Pir zehmet e mamoste. Aha. Yanî baş e lawkê min du sala erebî jî xwendiye û çilo sala sisiya wê were yanî lehca soranî bixwîne. Navê te bixêr? Navê min Nîdal e. Nîdal, çend sal in li vir î? Ev heşt salê min li vir im. Heşt sal in. Çawa zarokê te fêrî erebî bû? Mamoste yanî ne mesela fêrî erebî bû zimanê min zarokê min bi kurmancî diştexile. Lê li dibistanê, li dibistanê. Dibistanê bi erebî. Yanî bi rastî jî ana ka tu were madam zarokê min zimanê dayika xwe zanîn bi kurmancî gelkî giring e ji wan re du zimanê yanî mezin henî dayikî yenî dinyayê de zimanê erebî 22 dewlet bi erebî diştexilin. Ji mir gelkî yanî giring e ev zarok fêrî zimanê erebî bibin fêrî zimanê Yanî heceta te ew e ji ber ku zehmet e hûn nikarin alîkariya zarokê xwe bikin hûn dixwazin zarokê we bi perwerdeya wî bi erebî berdewam bike. Yanî bi rastî jî ana ka ka musteqbelê van zaroka çi ye? Em ê bêjin evay ev heşt salê min li vir im. Sal bi sal îqamet sal bi sal didin min. Ka yanî piştî du sal din sê sal din ev zarok ka musteqbelê wan çi ye? Ka kî karê yanî musteqbelê wan ben bê xeyo ev zarok îqamet daîmî zî bide me ya zî cinsiyê bide me ev zarok ma li vir. Baş e, baş e. Fêm bû, fêm bû. Wekî din dayikek, dayikek, dayikek dixwazin dengkin? Were. Dayika Kurd. Dayikek wê denkê. Aş te re. Bêje. Yek ji we bêje. Kê ji we xwest wê bêje. Ferq nake. Nêzik bike, nêzik bike, nêzikî xwe bike. Giş bo va zaroka yê. Çend zarokê te hene? Xwedê zarok her du ê qîza min in. Ev in? Ev her du ne. Ev zarok in, xuya dike kamera, ev zarok in. Ev zarok in. Sefê çendan e ev, sefê çendan e? Ev ê pênca yê. Sefê deqeyekê, sefê çendan î? Sefê du ye, navê te çi ye? Zîlan. Çi ye? Zîlan. Dîlan yan Zîlan? Zîlan. Zîlan. Sefî naçî mektebê niha? Na. Naçî. Naçî medresê. Navî te çi ye? Elend. Elend sefî çendan î? Pênc. Pênc. Naçî medresê? Na. Pênc. Ema sefî yek yekê heta çaran Kurdî ye. Baş e. Ev jî zarokê te ye? Ev jî ê me yê rewdayî tune ye. Rewda jî. Rewda rewda tune. Baş e. De çima tu zarokê xwe naşînî mektebê Kurdî? Medresê Kurdî. Mektebê Kurdî me ka li wê tişkî fêm nakin, fêm nakin. Wê herin Kurdî. Ê wetê ev şahide ne mu'terif e. Wê çi bikin jê bil misteqbel ji war nab tiştek. Yanî hûn ji misteqbel ji pêşeroja zarokê xwe ditirsin û ji ber ji ber wê yekê naşînin mektebê Kurdî? Na na. Hemû çî zarok in yanî ji bo Deqakê em ne ji bo giş fewdayî li vir me di. Ha, Ne fêm dikin. Ha, fêm nakin yani. Mesela fêmkirinê ye. Dil bixwîn. Em fêm nakin. Nêzik bike. Min em fêm nakin. Ka zarokê me çilo fêm bikin. Em penaber bûne ji bo xatirê misteqbilê van zaroka. Rastî ya na. Zarokê me gi nexwînin em ê melûl bin û stûşkestî bin. Ew heyata xwe ji bo zarokê xwe me demirandî. Ê yadê çend sal in tu li vir î? Tu çend sal in li vir î? Ev deh sal. Ê baş e deh salan tu çima fêrî soranî nebûyî? Ê tu deh salan te herî Almanya tê tê di sê salan de bielimî Em pê sala ji min em naelimin. Ji ber ne zimanê me em naelimin. Zimanê me ye. Lê ew soranî ye ê me kurmanc. Em kurmanc em her du yek in. Em nabêjin ser serê me zimanê wan û ew tev dê. Te ji min fêm kir? Erê. Her du ji ser serê me. Û ji bo ne ji bo wan be em li vê erdê ji me nedihewandin. Ser serê min Mesûd û aîleta xwe giştî. Hûn dixwazin bişînin medreseyê erebî? Em dixwazin erebî hebe gi tişkî ji xwe fêm bikin. Dayik jê fêm nake. Em dayik fêm nakin. Em dayik fêm nakin. Ev em dixwazin gi zarok ji ana dê misteqbelê wan yanî biminin. Erebî bi, kurdî bi, îngilîzî bi yanî ji xwe re tişkî fêm bikin. Ma gava ki şiklekî bixwînin nabe tiştek ji wan re. Baş e. De baş e. Em me ji we fehm kir. Te dixwest çekî bêjî? Nêzik bike. Wextê ku dayik û bav nizanibin rê zarokê xwe bidin, tên ji mektebê tên dibêjin ev ev mesela soranî em nizanin soranî bixwînin. Li dinyayê jî zarokê me ji me fehm nakin. Henas kir. Em dixwazin xwe têko bi erebî be em em zanin bi erebî em dikarin yanî wan bielimînin. Wela ne yanî ew jî yanî ew jî wek hevdûyî. Bes em nizanin yanî zarokê xwe pêş dixînin di xwendinê de. Bi a soranî em nizanin. Baş e niha ev zarokê li vê derê kes bi soranî nizane. Kî ji we bi soranî zane? Hinek hinek soranî zanin ne? Kî ji we bi soranî zane? Zarok zû fêrî ziman dibin ha ji bîr nekin. Şeş mehan de zarok biçe ku derê fêrî zimanê wê derê dibe. Yanî problem tune. Wekî din te dixwast denkî, tu jî denke bide ha kerem kerem ke. Nêzik bike. Em ne muaridê lugeta kurdî ne. Em dixwazin hisekî yanî bidin wan, du hisa bidin wan xem nake. Bes sefeyekê ve bilşin. Ne sefê çarê, du zarokê me ne sefê sê û çarê ne. Ya sefê çarê çawa ye herê lugeta soranî û çar sala erebî xwendiye. Rabe rabe jî ji bo ku kamîra te bibîne. Em ne muaridî lugeta kurdî ne, em ne muaridin. Em hij lugeta kurdî dikin. Bes em dixwazin ji sefeyekê ve bilşin. Ne sefê ça yekê û doyê sê çarê ve. Yani giran tê ji zaroka re. Gelkî jî. Nişkê ve sefê çaran giran tê doktor Zêde. Wekî dî yanî bila bielmin lugeta kurdî. Lugeta kurdî baş e bielmin. Em ne muaridê lugeta kurdî ne. Bes sefê yekê ve bila belşin. Baş. Em soranî nizanin wan bielmînin. Ev deh salê me em ehlê Sûrî tenê kampê de ne. Em ê çawa bizanin soranî bêjin wan. Ez tiştekî ji te re bêjim. Û Sûrî jî lugeta me erebî bî kurdî nebî. Ez tiştekî ji te re bêjim. Bêj. Hûn tenê ê Sûriyê bi hev re didin û distînin? E ka kê Ê nabe. Soranî nîne. Ê me ele te ciyar Soranî na me de nînin. Yani em herin kî re biştexilin? Esayîş in û heke ansatê Soranî ji derve werin em ê çawa bielmin? Nîne. Di kampê de hûn tenê Em Sûrî, em Sûrî ne. Sûrî ne bi kurmancî bi hev re deng dikin. Bes kurmancî e. E. Naçin Hewlêrê. Walla belkî salê carkê em naçin Hewlêrê. Kes ehlê me Hewlêrê nîne em herin. Problemeke mezin e. Deka bide min. Temam. Destê te sax be. Zarok were were vê derê keçika xweşik were cem min. Were cem min. Piştre navê te çi ye? Ka kamîra li vir e? Li vê kamîrê binêre. Al vê kamîrê binêre. Baş e? Al vê kamîrê binêre. Xwe bide naskirin û tu sefê çendanî diçî medresê yan na? Dibistan. Belê ez diçim medresê. Sefê çendanî? Şeş. Şeşanî? Bravo, navê te çi ye? Meryem. Meryem? Tu ji ku derê? Ez ji Sûrî me. Ji ku derê? Tirkî. Wî. Ji ku dera Sûrî? Şamê. Ha, rast e Sûrî ye. Şamê mezin bûye. Te li Şamê çê bûye. Bravo, tu Şamê çê bûye Kurdî baş zanî. Te sef medresê de zîrek î? Aferin. Bravo. Baş. Edî Me mesela fêm kir. Dixwazim Doktor Zêdan Biradostî endamê Komîteya Perwerde û Ziman û Perwerdeyê Doktor Zêdan zarokê xwe naşîn dibistanê ji wan re giran tê, soranî nizanin, ji nişkê ve ji sefê yekê yanî ji pûla yekê heta çaran bû soranî û şok bûn yanî ji bo wan bû weke sedmeyekê. Hûn çawa vê meseleyê şîrove dikin çawa dibînin? Dilbirîn, Sereta gelek bi xêr hatine hemiya dikem. Xweşhal im evro lêre me digel wê berêz. Eva xudan mal in, ne aware ne, ne penahendeş in. Mala wa ye Herêma Kurdistan bi we dergê we vekiriye. Her kesek wextê penahende dibî tişte welatekî xerîb hest bi xerîbiyê dike bes ew malê xwe dane. Dûş li sîstema xwendinê her welatekî de wextê tu penahende bûyî çûye wê rê tu dê îltîzame bi xwendina waqê. Noke nizîkî pitirî nîw milyon Kurdî Sûrî li Tirkiye ne îltîzame bi xwendina Tirkî dikin û bi Tirkî dixwînin. Renge me jî dawekarî hebî ew wêrê ji Kurdî bixwînin bes hikûmeta Tirkiyê rêkê neda. Bes ewê lêre girîng e Herêma Kurdistanê zimanê resmî Kurdî ye û eş hemî Kurd in. Wextê ew dawa zimanê dikin bi Erebî bixwînin kesê Ereb nav wan de heye? Na. Kesê Ereb nav wan de heye? Kesê Ereb tune ne? Hemû Kurd in. Hemû Kurd in. Pêwîst e Kurdî bixwînin. Eger ziman zaravayê Soranî zehmet bî, îmkan e wezaret bi we bikete zaravayê Badînî wekî bi Duhokê. We bo nimûne her kesek hevalê te meselen tu çûye dervê welat, Kurdek dê çite Ewropa salek du sala fêrê zimanê Ewropî dibît. Ew her yekê li we pitirî deh sala li Herêma Kurdistanê. Xwîndin bes nûsîn ferqe dike Erebî yanî zimanê Soranî senawîtir e li nûsînê. Li hemû kitaba Tirkiyê. Ewro li Herêma Kurdistanê pitirî 280 hezar penahendê Sûrî lêre ne, hemî xwişk û birayên me ne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêştir hemû îmkaniyetê we ser Iraqê û ser rêxrawên nêvdewletî bûn. Piştî 2019 hemî ser Herêma Kurdistanê ye. Îmkaniyeta dabînkirina qutabxane û mamosta û pertûk û hemû ştit ser Wezareta Xwîndina Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Ne parleman ne rênmayet wezaretê rêge nade xwîndin lêre bo Kurdan bi zimanekî dî bît. Xwîndin evro yasa perwerde û xwîndinê li parlemana Kurdistanê tê de munaqişe kirdin bo ew kesê zimanê dayika wa. Erebî ye yan Siryanî yan Aşûrî ye yan her neteweyekî dîkey Swêd zimana dayik bixwînin. Ewa xira zimana dayikê wa kurdî ye. Rast e. Ha, yanî zarûr e hemû kes handan bike û babetê here serekî ewa penahende bûne, aware bûne li destê ereba helatîne. Nûke ji lêre ew dawa bikin bi erebî bixwînin. Yanî hîç kesek ne rûy siyasî, ne mantiqî, ne qewmî babetekê qebûl nekirawa. Lê lê Doktor Zêdan tiştekî din e. Meselen Malbat ne li vê de min berî ku em programê dest pê bikin ez di nava kampê de geriyam. Mamosteyên ku zimanê soranî wan perwerde bikin tune ne. Xelkê me Rojava ne mamosteyên ku li vê derê dersan didin. Ew jî soranî nizanin yanî ev pirsgirêkek e. Mamoste eger soranî nizanibe wê çawa zarokan fêrî soranî bike? Divê mesela hûn weke parleman, weke komîteya perwerdeyê vê pirsgirêkê çareser bikin. Yanî qet nebe Mamosteyên zimanê soranî bînin van dibistanan. Pêwîst e meselen yan mamostayê soranî bînî lêre yan ew mamostayê lêre hey rahênanê bo bikeyên ser xwîndin û nûsîna soranî. Ev jî riyeke baş e, çareseriyeke. Yanî em şên digel Wezareta Perwerdeyê û cenabê Wezîrê Paxwîn bilayê kêm hendek dewratê taybet bo ew mamostane bête kirdin ser şêwezarê soranî bî yan şêwezarê badînî bî nûsîn û xwîndin boyê ew bên ew midalê dêre fêr bikin. Çunke eger musteqbelen siyasî berê xwe bideyê li 280 hezar penahendey ew qutabiye deh sala lêre bi kurdî bixwînît, eger sibahê biçîte Kurdistana Rojavaş musteqbelê waş deyan hezar kesê dî lê fêre kurdî ken li nûsîn û xwîndinê. Wa pêwîst e meselen lêre em miraetê zurûfê Herêma Kurdistanê jî bikin. Yanî ewro zor zehmet e tu bişêy 56 qutabxanê new hemû kempa dane li Herêma Kurdistanê hemiya menhec bikey erebî. Menhecî tebع bikey, mamostayê bo dabiney, îmkaniyeteke zor e tu wê dûş debî heseb telîmatê xwe li ser ew menhecê biçin. Ew penahendê di awarê Ewropa bûy li wê rê dawekarî dikin zimanê kurdî bixwînin. Zimanê fermî çi be wî zimanî? Zimanê fermî çi be her kes e dê multezim bî ser ew zimaney. We ewro bes li kempa 34000 heta 35000 talebê Rojava hene. Nizîkî 8000 taleba jî li nav qutabxaneyên Kurdistanê de bilav bûyne. Ewan ti mişkîlek nîne. Kesê li we dawa nake bêjî soranî naxwînim yan badînî naxînim. Mişkîla we bes ew ye hewl nadin telebê we fêr bibin. Yanî eger rahênan bête kirdin her kesê bizanî erebî bixwînît ew dişê soranî jî bixwînît. Doktor Zêdan, dibêjin musteqbel tune, pêşeroj yanî. Belê. Musteqbel yek nimûne ser musteqbelî bêjim kak Dilbirîn. Evana ne meselen sefê yekê çaran pêncan çûne bekelorya pişt re îqameyê wan tune ne hemwelatî ne wê çawa derbasî peymangeh û unîversîtê bibin. Yek nimûnê besît ez dixwe ênîm nimûne bo hemiya hemû berêza. Min zimanê Kurdî xwîndiya û doktora min li Şamê bû Dîmeşqê. Yanî te'dîl şehada li sala 2008 li Dîmeşq bo min hatîte Kurdistanê serê Edadiya Rizgarî. Û ser zankoa Selaheddîn û mastêra min jî li Urdin bû tesdîq çûye xwe çûye Urdinî jî. Yanî şehada min ya kurdî lêre Sûrî îhtiraf pê kir û min doktora li wêrê xwînd. Hîç muşkilekî xwîndir ser zimanê nînin. Li ser astê Herêma Kurdistanê û ser astê Iraqê qutabxanek eger kurdî bît Li Iraqê îhtiraf pê tête kirdin, eger Iraqê jî îhtiraf pê kir hemû dinya îhtiraf pê dike. Baş e. Doktor Kawa çi dibêjî? Hûn weke Encûmena Kurdî pêwendiyên we li gel hikûmeta Kurdistanê hene, pêwendiyên we li gel malbatan hene, hûn hûn çawa temaşeyî vê vê meselê dikin? Walla berî her tiştî ez spasiya qenata Rûdaw dikim gelek ronkayî xist ser vê muşkilê. Eva muşkileyekî gelekî mezin e bi rastî. Yanî berî her tiştî berî ku em Kurdê Sûrî fêrî zimana bikin, em rewşayî temaşe bikin, rewşayî ne musteqir e. Însanekî ne musteqir e yanî. Îqamayî li vir mueqet e, kar mueqet e, çûn û hatinî mueqet in, pasportayî Sûrî mueqet e. Heta niha ev 11 sal în penaxwaz e, ne penaber e. Mafê penaberiyê li tune ye. Yanî ne îqamayî daim heye, ne karê sibê cinsiyê bistîne, ne karê heqê kar bistîne. Ji ne îstiqrareya xwe ditirse, ji misteqbelê xwe ditirse, ji misteqbelê zarokê xwe ditirse. Û gelek jî xelat e bi wê demokratiya xalis ku em herin cem jinekê ku mesele nizane soranî û kurmancî û ev mesele çawa ye gelo şade mu'teref ne mu'teref e. Wela dibê ev em soranî naxwînin. Ev jî tiştekî nexweş e bi rastî. Me negotiye em soranî naxwînin û li Kurdistana Sûrî jî behdînî û latînî jî dibêm em kurdiya apoçiya naxwînin yanî ev e ne ku em dijî soranî yanî ya wirdî ya wirdi. Kek dil bixwîn wextê got were sistemekê perwerdeyê mendalan perwerde bike hinek hazirbûn jê re lazim. Meselen weke çi? Meselen. Weke çi? Ewa sed car em dibêjin hûn dixwazin em fêrî Kurdî bibin okê. Ji şûna her heftiyê du saet ders be, rojê du saeta dersa bidin. Ewa yek îhtîmal e. Yani ku fêrî Kurdî bibin. Mebesta te gav bi gav? Di perwerdeyê de rojê du saet Kurdî hebe. Û beramij wek xwe bimînin û wisa biro şehade hem erebî hem Kurdî dixwînin. Eva yek. Eger ev nebe û heqê Herêma Kurdistanê heye mesela demê jî çêbike. Em ne didî demcê ne. Lê dibê ji salayekê dest pê bibe. Û berî ku salayekê dest pê bibe divê tu bavik û dayik jî fêrî vî zimanî bike. Û berî bavik û dayik divê tu ew mamostê Kurdê Sûrî gogoyê vî zarokî perwerde bike, kursan jê re çêke, îmtîhana jê re çêbike, ka qadir e ne qadir e. Zuruf maye eniyana. Îja wilo salek bi sala. Îsal sala yekê, sala tê, sala di dua, sala tê, sala siya û îla berdewam bibe. Ev her du îhtîmal in ê nacih û ê rast. Lê doktor. Ne gorê ji nişka ve li nakaw dibêjin ji yekê ha çara. Ê baş e ne qutabî fehm dike. Ne bavik û dayik fehm dikin. Û ne mamosteyê kurdî got dersa dide, zanê xwe çik dersa bide. Ew ê çawa ev zarok perwerde bibe? Yanî nabin li ser merahila te qeviz bike di perwerdeyê de. Perwerde gav bi gav e. Doktor Zêdan behs kir ku mesela ji bo mamosteyan dewre çêbibin, dewreyên perwerdeyê çêbibin. Bes berî ku li ser zaroka perwerde tetbîq bibe, ewilî mamosteyê xwe perwerde bik, dayik û bawikan Biryareke zû bû tu dibêjî yan jî biryareke bi lez bû? Bi gelek bi lez bû. Gelek bi lez bû. Perwer yanî tehîye ji vê perwerdeyê re nehat kirin û ja çi gelek muzawede ser Kurdê Sûrî dibin. Wezîr derkeve Kurdê Sûrî her naxwazin Kurdî bixwînin yan jî pirsa te ewil ji wan re ne gelek ket serê min. Çima ewail naxwazin zarokê we bi Kurdî bixwînin? Ema naxwazin. Gelekî Kurdî Ema naxwazin. Ev 70 sal Kurdê Sûrî şer dike ji bo zimanê Kurdî bixwînin. Doktor Kawa naxwazin. Bes Hûn dixwazin naxwazin bixwîn. Dibê Hazir, haziriyek ji dê û bav re hebe, haziriyek ji mamoste re hebe û sal bi sal be, bi tedrîc be, ne wilo ji nişka ve tîbavê sifê ji îsal heya çara û sala tê 56 ê wellahî ne mendal fêhm dike û ne dayik û bavik fêhm dikin û bi xwedê çend kesê golver jî mabê Aslan gişa xwe hazir dike berê xwe dane Ewropa. Ha ew mijareke din e meseleya Na yek ji asa yek ji meşakile ev e yek ji meşakile. Xwendin e? Taban. Aha yanî sebebeke koçberiyê yek ji esbaba. Xwendin e? Yek ji esbaba. Yek yani ji sebebe. Yani meselen nikare gelek doktor hene gelek mamoste hene di karê xwe de ne wan fesil dikin yekî Iraqî dixe dewsa wî. Ez ji te re bêjim ji qenîna xazê bigire hetanî ji fê kerta şifêriyê her sal dibê te biguher û dibê xistinê bi bi bîtaqa temwînî. Yanî mesele Kurdê Sûriyê istiqrar pêr nîne, mafê penaberiyê pêr nîne. Yanî hemû tiştî mueqetê nabe em wî bikin keroşkê tecrûba. Kak Simko, yanî ez dixwazim vê bizanibim. Istiqrar çi ye istiqrar? Yanî yek deh salan li ciyekî be, 14 salan li ciyekî be. Ez bawer nakim kesek ji xelkê me yên ku hatiye vê derê berê wan li Sûriyê ye. Bawer nakim 10% belkî. Piraniya yan li vê derê dimînin îstîqrar dibînin. Yan jî berî xwe dine dixwazin herin Ewropa eger rê vebe. Yanî îstîqrar çi ye doktor? Îstîqrar çi ye kek Simko? Demê mesela heger em werin ser îstîqrarê divê berî her tiştî îş ji wan re peyda bibe heta nerînê wan neçê ser fikra wan herê ser Ewropa û ji bo deqene li wê dê bijîn. Bes pirsyara min jî ew e ji wa yanî. Gelo wextê herine Ewropa wê dîsa li Ewropa dawê bikin û zimanê Kurdî tenê fêr bibin yanî nameşê bes zimanê Kurdî te herî welatekî çi welatî me bivê me nevê îro em penaber in li vî welatî Welateke navê wê Kurdistan in. Em penaxwaz in û la penaber bin. Em penaber in îro li vî welatî me bivê me nevê ev welate îtîrafek dewlî pê heye, îtîrafek herîmî pê heye, zimanekî wa îtîraf pê hatiye kirin. Û em jî weke çawa îro ez herim li Ewropa bijîm ez çawa fêrî zimanê Holendî bibim, Danîmarkî bibim an Îngilîzî bibim an ez mecbûr im fêr bibim. Heta tiştekî dî heye mesela dayiknê me hene taban em bi ne yanî em jî em jî bi ne bila zimanê me xwe zanibin zimanê zimanê herêma gotê de dijîn bizanin. Ma çima here binêre Ewropa dayik û bav diçine medresê. Dayik û bav diçine me çima em jî li vir naçin medresê. Bila em dawê li hikûmeta herêmê bikin bila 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 ba em û bi zarokê xwe ve herine dibistana fêrî vî zimanî bin. Ew piştî wê zimanê kurdî ye. Zaraveke ji zaravê kurdî. Îro heger em werin ser zimanê kurdî bisekinin gelek zaravê kurdî hene. Zaravê behdînî heye, zaravê soranî heye, zaravê zazakî heye. Fe em mecbûr in wekû kurd sibehî heger em bifikirin li welatekî serbixwe û azad her çar parçe yek divê em hemî zaravê xwe zanibin. Bilanî ti mişkile nîne wextê em jî em pê re divê em îndîma talama dawa îndîmacê li me dikin em îndîmacê bin divê em jî destpêkê de weke meselen polê yekê di duwê sisê em dest pê bikin û bero bero ewdî herin bilanê ême dawa me li hikûmeta herêmê an an wefdek werê şeklandin an yek meselen şexsek Bi navê hewe werê herê cem hikûmeta herêmê daxwaza fêrkirina dêk û bava jî bike. Ti mişkile nîne çawa dê û bav li Ewropa, li Brîtanya, li Frensa, li Îtalya, li Holenda, li Danîmark evê çine hemî li Swêsra fêrî zimanê wa dibin bila dayik û bav jî fêrî bin deqere bikarin sibe zarokê xwe jî fêr bikin yanî. Îro divê em ne dijî zimanê xwe bin. Îro welatê me welatekî hestiyar e. Lê dibêjin pêşeroja wan tune kek Simko. Behsa pêşeroj dikir yani dibêjin pêşeroja zarokê me li vir tune. Baş e ev e 5-6 milyon Kurd îro li vir dijîn. Ma wextê texerruc dibin qey wezîfe nabin, naşixulin. Tu jî tu herî tu niha herî kîjan daîrê, tu herî kîjan wezîfê tu weko muhendisekî an tu weke ji derve tê bêjê te tu zimanê soranî dizanî. Bêjê te tu zaravê soranî dizanî ji bo wî biwesfînê. Wextê nezan bê hinekî lê dimînê sekinî ve em mecbûr in em fêrî em herin çi welatî Divê em fêrî wî zaravê wî welatî bin îro kurdî jî zaravê soranî zaravekî kurdî ye. Zaravek ji zaravê zimanê kurdî ye. Fe em mecbûr in fêrî soranî jî bibin. Divê em piştîvan bin ji bo em karin zarokê xwe û dayik û bava jî legelî. Ya di doyê ya ya tewrî baş ya ku ême keyfa me tê mamostayên me gerek xolên fêrkirina zimanê soranî ji wa re vekin ji bo fêr bibin bikarin va zaroka xwe fêrî zimanê soranî jî bikin. Em îro li vî welatî ne ve em bihêvî ne em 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 cihê amilê istiqrar bin vî welatî de. Em ne neperûşkê xwe beramberî welatê xwe yê hestiyar dewrûberê me hemî dijmin in, hemî herkî tîr û sehmê wan li dewrûberê me ku em jî vija ne amilê istiqrar bin em em welatê xwe neperûşka lê bidin. Ve divê ji me tê xwestin îro me bivê me nevê îro zimanê kurdî soranî jî zaraveke zaravê zimanê kurdî. Behdînî heye. Divê em divê em fêrî heta erebî bibin. Ti mişkile nîne wextê îro ku em dawekî li hikûmeta herêmê bikin, serokatiya herêmê bikin, sewan li berlemanê bê wala sewan serokatiya her sê serokatiya wala merce'ê me ku em lê vegerin em bêjin ino em bihêvîne hûn hisekî latînî jî me fêr bikin. Hisekî erebî jî me fêr bikin. Çi mişkile û hemî her texwiye ji bo li me vedigerê ku em fêrî zimanên dewrûberê xwe jî bibin. Girîng e yanî mesela te behsa Mijarê ez ê bidim we. Besa mijarekê kir meseleyê endîmac te got. Endîmac. Nizanim belkî ez şaş bim jî lê ez wer pê dihesim ku xelkê me yê Rojavayê li vê derê naxwaze întegre bibe Doktor Kawa yanî. Naxwaze întegre bibe. Naxwaze endîmacî civakê bibe. Xwe bi tenê dihêle, xwe dûr dihêle. Xwe meselen mîsal here Behrikê li Hewlêrê Behrikê heye taxeke mezin e. Nahiye ne Behrikê nahiye. Nahiyeyeke mezin e. Hemû xelkê me Kobanê li cem hev in. Hemû xelkê me Qamîşlê li cem hev in. Hemû xelkê Efrînê li cem hev in. Taziyek çêdibe ez vê ji we re bijim. Taziyek çêdibe taziya Efrîniyan be Efrînî diçe cem hev. Doktor Kawa wijdan e yanî mirov rast vê bêje. Yê Efrînê çêdibe Efrînî ne, yê Cizîrê çêdibe Cizîrî ne, yê Dirbêsiyê çêdibe, yê Kobanê çêdibe. Întegre Kurdê me Rojava weke ku ji îndîmacê ditirsin. Ê ez wisa dibînim. Çima? 14 sal li vê derê bî fêrî soranî nebî meqûl e. Tu 14 salan herî herî Efrîqiya tê fêrî Efrîqî bibî. Ez ê çawa fêrî soranî bibim? Got dewletek heye, sîstema wê heye min fêr nake. Ez ji ber xwe çawa fêr bibim? Ez ne yek û di doz sê me, 250 hezar însan heye. Got bixwaze ez fêrî lehca wî zimanî bibim, wê kursa ji min veke, wê dewra ji min veke. Wek got li Almanya xelkê fêrî zimanê xwe dikin. Rast e. Wek got her kîjan welatê dinyayê Mijara ez ê werim ez ez zanim hûn dixwazin pirs bikin yan jî biaxifin. Doktor ev meseleya kursan vekirina hûn divê Kurdê Rojava tevlî xwe bikin. Belê. Hûn gereke hembêz yanî çawa hembêz bikin? Wan fêr bikin. Bira fêrî soranî bibin. Debê ewa bi xwe hez li îndîmacê bikin, ew bi xwe hez têkeliyê bikin. Nimûneyek, wextê berî 31 sala Kurdên me yê di Başûr awarê Îranê bûn. Hemî ew fêrê farisî bûn û hemî ji farisî dixwîn. Heta nûke ji ewên nûke may farisî jî zor baş zanin. Rojek roja wan negot em têkelî xelkî nabîn yan em farisî nexwînîn. Ewa îstîfadeyê zimanê kir, îstîfadeyê seqafeta û mantiqê ji kir îna digel xwe hatine Kurdistanê. Ew ê lêre zor giring e Seydayê Dilbixwîn, em wekû Parlemana Kurdistanê û Komîteya Xwendina Bala em ê dawa li wezaretê û hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin. Baş e. Pêwîst e li taybet xisûs li hawînê de dewrê taybet bo mamosta bête kirdin bo nûsîn û xwendnewa soranî. Baş e. Dewrê taybet bo ew merahilêt ku meselen emrê we ser da çoyî bes bo nehiştinê nexwîndewarê em bêjînê. Baş e. Bo dayik û baba bes fêr bin. Soranî yan şêwezarê Badînî binûsin. Bes pirsyareke zor girîng Seydayê Dilbixwîn. Ew zarokên li pişt me. Çi ji wan e li Qamişlo yan li Hesekê yan li her şarekê dî Rojava li dayik bûye. Hemî li Hewlêrê li dayik bûne. Ê debê Soraniya we zor li min baştir bê. Rast e. Yanî ew ew sebeb mînê te ser xelkî bi xwe. Pêwîst e ew xelke bi xwe hez bike, têkel bibît, ew xelke bi xwe hez bike, fêrî ziman bibî. Ziman hîç katek nabîte rêgir bo îhtirafpêkirdin li şehadeyê yan bo te'dîlkirdina şehadeyê her wextê zivrê welatê xwe. Tem ez gereke ji wan jî bipirsim. Tiştekî bi kurtî bi kurtî bi kurtî fikra xwe bêjim bi kurtî. Mamoste Dilbixwîn ez ê bersiva Doktor Zêdan bidim. Ewa dibêje sîstema sîstema Ewropa weke sîstema Êra lazim e tetbîq bibe na. Ewa di mendalê min zanko tewaw kirina li malê daniştîna. Ka misteqbelê wa wê li ku dê û tewzîf hebe yanî. Wa li malê rûniştîna û tewzîf tine ew ji bo wî ez dibêjim. Li ku derê cama zanko xelas kirina? Zankoa Hewlêrê yek polê teknîk û yek beyan. Zankoa beyan tewaw kirina. Ewa li malê daniştîna. Walla bravo zanko tewaw kirina. Mendale minî di do bekalorya cimikin ewa jî tewaw kirina û li malê re daniştîna. Ewa sîstemê Ewropa ji mer tênê le re yanî çi sebeba? Ê ema virê rê na. Û ya duwa mamosta. Ez piştgiriya ew parla Mamosta tişkî piştgiriya wan nakim. Tişkî dî ji te bêjim. Ewa qanûnek derketiye serê 80% ji daxil re ye, ji kesê herêmê re ye û serê 20% Ji beyaniya re, ji ecnebiya re bîma fîhum laceyê Sûrî jî penaberê Sûrî yanî 20 kîfayet e. Çend sal in li virî? Ez deh sal in ketime sala diha de ez ê yekemîn li hatime lêra. Walla? Ha. Bravo ji te re çar zarokê te du zarok çûne camiê zan zanîngehê zanko du jî bekelorê dixwîne. Cêwî ne jî te. Yek şeşa û yek duduwa. Mala te ava. Xwedê wan ji te re bihêle. Emir dirêj bin. Wellahî bi xelkê ku derê? Berazî Qamişlo. Serçavê. Serçavê me aleykum selam. Çi ye? Ev çi ye? Ha. Belê. Li vê kamîrê binêre. Lawkî me heye, ne birakî me heye. Ne xwehek me heye ne alîkarî bi tenê te. Ez û ew in ez û ew in û va halê wê mezêne. Va min motor danî min got bera miqabelê bi ter bikin. Temam ez ê piştre van binêrim piştre bide min. Tu li wê derê rûne ez programa xwe xelas kim ser çavê min. Ser çavê min. Ser çavê min kerem ke. Kes deqeyek. Bi dorê bi dorê bi dorê bi dorê bi dorê nêzik bike. Silav û rêz ji bo Qenata Rodaw û karmendê Qenata Rodaw û ji bo mêvanê te jî. Kak Dilbixwîn, yanî ger sîstema îndîmacê bikin û muqarene bikin Ewropa gelekî ferqiyê cudayî li qeva me de heye. Yanî gereke textîtek hatibe ne Doktor Kawa got beyanî kir ji me re. Yanî textîtek hebe, hendesek hebe bixetin heta ji kengî beriya du sal e gereke me xetibane ji bo îndîmacê. Hem mamoste jî. Amade ne. A kerem ke. Ama amade ne ez mamosteyê zimanê erebî me. Ger ez diplomê dîrasetim jî xerîcê Şamê me û xerîcê Helebê me û hem li Almanya jî mame ez teqrîben salekê mame û min kar kiriye cerîda Almanî de jî û hem zimanê Almanî jî Hûn amade ne zarokên we bi soranî Em amade ne zimanê me. Yani ez yek wek mamoste amade me. Yani di mindalê min ên di keç in. Niha xilas kirine mehedê Nobel xilas kirine. Yek şikarî ye û yek dermansazî ye. Û ena li malê daniştîne weke kak Nasir gotî di min danê min jî daniştîne. Ez mamoste me. Em amilek heye tiştekî esasî ye em lê bipirsin berî ku em em vê xeta îndîmacê bigerin. Amilê esasî çi ye? Inu iqtisad. Ez mamoste me ez niha ger aîlê mesela heşt nefer im. Ez ji mir divê ez hatime bi 300 ke bi 300 hezarî ez kar dikim. 300 hezarî wexta ez kar dikim ew 300 hezarî her çar heyva pênc heyva mangek digihê min. Yani ez çi bikim êdî hemû çi bin ji berî di vir de ez ê çi sîstemekê ê mêjiyê min ez di tiştekî dî bikim. Em niha ger em karmend em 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 gotiye penaber em ne penaber in. Em hê wek gotî talib li cû in hê ne tiştek negahê me. Em weke di kelekê de ne di qeyikê de ne em ser avê ne. Em nizanin ka em ê li vir mêne ya em ê derkevin. Rast, rast. Zor spas ya we. Kerem. Kerem ke, kerem. Mamosteyî? Baş kerem ke. Nêzik bike bi kurtî. Xêrhatina we teva dikin û mêvana jî dikin ser sera ser çava hatin. Teman hemû ka jî we gotî dibêjim êşê xwe gihandine Wanê ke wekî mamoste îro nêzîka 20 mamostê me dûrî qutabxanê ket bi rastî. Ev teqrîba heft sal e heşt sal e qutabxanê de bûn bi zehmetî herî giring kişandin. Çi zehmetî bûn? Zehmetiyê kişandin mamoste jî kerem kir niha behs kir çendê heyva we gotî we gotî kemûçe we gotî Maaş nehat ne maaş nedat. Ha maaş we gotî di axirî nedihat ji xwe hevînî nebû her çar wextê medrese we gotî dihate girtin ev qa zehmetî dikişandin ev heft sale we gotî xibreta wa tê de çêbûwa ew mamoste jî sala duê ne sê ne çarê ne Hinek ji sala pêncê ne jî. Hende sê sala çarê, hende sê sala çarê. Edeb erebî sala çarê, edeb erebî sala çarê. Terbiye etfal, riyad etfal sala sê, kiliya şerîa sala çarê. Ev hemû jî mamoste bûn çendê sala we gotî ev talebe dane xwendin. Îro mixabin em dibînin ev mamoste hemû dûr ketin bê ku kesek li wa vegerê. Îro ji bilî wilo jî yanî ev ev 250 hezar 300 hezar we gotî xwe pê re Qedandin we gotî ev 20 20 aile jî dûrî vê vî tiştî jî ketin bi rastî. Mixabin we gotî em yani hemû xibreta we heye mixabin. Mamosteyî tu hûn amade ne meselen ke doktor Zeydan got hûn amade ne biçin fêrî zimanê yani fêrî zaravayê Mamosta ez ê vê jî we gotî ez ê we gotî dime îşaret kim ji we re. Beriya şeş sala gotina me Roj her sal digotin em ê navê mamoste bin ji bo fêrî zimanê kurdî bi soranî bibin. Mixabin her li sed hildan me tiştek nedît. Em em me roja ewil de got me got em amade ne em gotî fêrî ziman bin. Dîsa em ne dijî zimanê xwe ne. Şanaziya me ye û serbilindaya me ye û nasnama me ye. Yani zimanê kurdî wek gotî bila kesek pê ew neke îro serbilindiya şanaziya me. Bes eqel şî gerek sefeyekê dest pê bûbane. Dewreyek vebe hûn amade ne weke mamoste biçin fêr bibin dersan bidin mala te be spas. Deqeyek. Boş. Nehatim vî alî. Boş. Tên vî alî bi kurtî bi kurtî. A bi kurtî ez ji wer bêjim. Naveroka. Mamoste war dibêjim min û zimanê soranî em ne didê wê na. Em dixwazin fêrî bibin ber bikin weke heseke îngilîzî weke heseke çikî vadî Erebî em qewaida zanin, em elîmîna erebî, em hemû tiştê erebî zanin. Niha rojava dîsa milet hemû were jê derket li ber UN xwest ku zimanê erebî vegerê dibistana, vegerê mekteba, qutubxana ku zimanê erebî bêne dîsa çikê ji ber ku gelek jê naxwazin zimanê kurdî çik bê ji ber ku bil esas dernakeve camiat wa qebûl nakin çik wa qebûl nakin. Derkeve camiat hemû zanko xelas kirin. Xelas kirin dû re. Hevalê min ez nas dikim. Mam Soranî xwendine çûne Selahedîn. Mustaqbalê me naxuya ye. Em nizanin hem li vê de em ê bimînin em namînin saleke dî duê dî em ê herin. Çend sal li vir î? Deh sal em teqrîben li vê de. Deh sal meqûl e tu piştî deh salan bêjî ez nizanim ez ê bimînim yan nemînim. Nexuya ye walla nexuya mustaqbalê me. Yani niha got tiştek çêbê gorê vebê em ê derkevin em ê hemû derkevin Ewropa. Em vir namînin. Di van deh salan de çima fêr nebûn ez wê dibêjim. Yani gerek danûstandin çênebû. Ger danûstandin çênebû. Problema me ev e. Danûstandin danûstandin çênebû. Rast e. Yani got ê got em derdiketin em derdiketine çûkê em piçkî fêr bûn. Bes ê got navê de dîmaj nebû ji ber çê. Tu vedigerî Rojava. Ez Rojava zehmet e vegerayê. Zehmet e gelekî zehmet e. Piraniya xelkê li vê derê naxwazin veger Rojava. Mala te spas. Bi kurtî bi kurtî. Kak Dilbixwîn destpêkê ez spasiya te dikim. Bila kes muzawidil Kurdî Rojava neke. Nebêje wala naxwazin bi elme Kurdî. Sala 1957 yekemîn partî çêbû heta weke niha teşcîa xelkê Rojava dikin ku bi zimanê Kurdî bixwîn. Ev tişta mefrûx e jî yanî. Ino kes nebêje xelkê Rojava naxwaze bi Kurdî bixwînê. Ya di du xelkê Rojava ji Kurdistana Sûrî hatine vê dirê hatine welatê xwe ji ber ino xwe ser xwe qebûl nekin û bibine beşek ji rejîmê Ji wê sîstema erebî hatin ji ber kurdîniya xwe hatine vê derê. Ya Başa vê derê jî herin zimanê kurdî bixwînin. Wextê ku em behsa dîmacê bikin lazim e kurdê me yê Rojava yê ku li Hewlêrê cida bibin yê ku li kempa. Li kempa yanî tu yekî soranî li vir dibînî heta dîmac çêbibî. Xelkê me çawa ji kempa derkevin dîmacê bikin. Ez pêşniyara me ji cenabê Doktor Zêdan. Doktor Zêdan re û cenabê Doktor Alan re ez vê tehiyekê jê re dişînim wezîrê perwerdê. Ev qerara hatî standin bi rastî qerar zû bû. Qerarek yanî mustecil bû. A dengê xwe dima dengê Doktor Kawa. Bilê hetan hat zanê kak Dilbixwîn xwendinê li vir dest pê nekî ji berê stazê Soranî nehatna. Stazê me nizan bixwînin. Pîreka min Mamoste nehatin. Pîreka min edeb îngilîzî pê re magistêr pê re ya. Îro di meyzênê li zimanê Soranî nizanê nizanê zarokan bielmênê. Muşkîle ev e. Dibistan heta niha nehatine vekirin. Heta nehatine vekirin ji ber estazê Soranî nehatine. Terbiye we'd daye mamosta bişîn heta niha mamosta nehatine. Kak Dilbixwîn em hêvî dikin bila sîstem berdewam bibe weke par û pêrar û betra pêrar. Bila du saetê sê saetê Kurdî jî bavêjine ser bila qene ev ji ber va zaroka hemû di sê saetê Kurdî jî bavêjine ser heta sala werî helekê jê re bibînin qerareke medrûs. Temam. Ez pêşniyara min ji cenabê wezîr re ev zarokê rojava hemû zarokê te ne yanî bila bila komîtekê bixwaze bavê va zaroka bavê va zaroka bibê mamosteya bibê bigihêne helekê bigihêne helekê pêşniyareke ev weda safî bibê. Saet xweş. Gelek spas. Ev ev keçika vê keçikî te dixwest biaxivî were. Were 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 were. Te jî were. Te jî were. Zû were. Navê te çi ye? Salîn. Çi? Salîn. Salîn sefê çendanî? Sê. Sê. Navê te çi ye? Mahîn e. Nalîn e? Mahîn, Mahîn. Mahîn. O. Mahîn. Mahîn. Ah. Te sefê çendanî? Ez sefê pêncam e bes bes wexta sefê çare yanî Kurdî madek tenê bû zehmet bû ji me re yanî. Te fê hez dikî fêrî Kurdî bibî? Hez dikî biçî dibistana Kurdî? Medresa Kurdî? Yanî mana her beledek luxeta wê. Ê luxeta vir jî Kurdî ye. Ê mana so. Dest berî xwe bide vê derê. Luxeta vir jî zimanê vir jî Kurdî ye. Ê mana ya wê dira ya ji berî kampê Soranî ye bes vê de. Soranî jî Kurdî ye. Kurmancî Kurdî ye, Soranî jî Kurdî ye. Soranî luxeteka û Kurdî luxeteka. Fêrî tu çawa fêrî Erebî bûyî fêrî Soranî jî bibe. Tu niha fêrî Îngilîzî dibî, fêrî Fransî dibî, fêrî Îspanî dibî, fêrî Soranî jî bibe. Tu hez dikî biçî dibistana Kurdî? Dibistana medresa Kurdî? A. Aferin binêre, li wê kamîrê binêre. Baş e. Emir dirêj bin, temen dirêj bin, kerem kin. Baş e. Çiqasî ma zêde nema. Doktor Doktor Kawa. Em hêdî hêdî digihên dawiyê. Me me pirsgirêk fêm kir. Niha em zanin pirsgirêk çi ye. Nerîna we çi ye? Nerîna zarokan çi ye? Nerîna malbatan çi ye? Em vê pirsgirêkê çawa çareser bikin? Yan jî çawa dikare were çareserkirin? Em nikarin çareser bikin. Riyên çareseriyê çi ne? Belê. Berî her tiştî ev qerar mustecil e. Okey me got biryareke zû bû. Biryar derket doktor Kawa. Biryar derket. Her dewletek her dewletek heqê wê heye ecanib li cem wê bin wan adapte bike li gor seqafa xwe û zimanê xwe heq e. Bes dibê tehiyakê tu jêr bike. Hevalê dil bixwîn nabû wisa mubaşer ji ê mezin û ê biçûk bi yek qiyasê here. Baş. Em qebûl dikin. Em tişê qebûl dikin. Na ev biryar derket. Ev biryareke biryar derket. Piştî derketina biryarê divê çi were kirin? Bi raya me ev biryar bê tecmîdkirin ji dewra ji mamosta û dayik û bawikan çê bibe îsal. Baş e. Salatê merhelayekê dest pê bibe. Deqeyekê, deqeyekê. Hûn, hûn bilê ez dixwazim ji we bizanibim. Hûn eger Sibê mamoste hatin vê derê, mamosteyên Soranî. Hûn amade ne fêrî Soranî bibin? Na na. Na na. Soranî hûn amade ne ji bo mesleheta, ji bo berjewendiya, ji bo pêşeroja zarokên xwe. Hûn amade ne fêrî Soranî bibin, zarokên we fêrî Soranî bibin? Doktor Kerem ke. Hinek hinek bê qerarin bê biryarin. Valê dilbixwîn em nehatine wilo hevdû mehkeme bikin û qebûl Na ez xwazim bizanibim. Demokratiyet di perwerdeyê de nabe. Ev ziman dixasin. Biryar e, biryar hatiye standin. Em di vî welatî de ne dibê ku em zimanê vî welatî bixwînin ser sera ser çava nebêje tu soranî qebûl dikî ya qebûl nake. Ev ne ser raya wî ye. Soraniya neşandî dûyî wer vir, ew penaber hatî vir, penaxwaz e, lazim bi fêrî vî zimanî bibe. Bes tehiyek ji vê meselê re lazim e. Tehiye, diktor, ti, Tehiye avê çi na, ye? na, Tehiye tehiye avê çi? çi ye? Diktor, Ti biborîne. bêjî ji Şeş sefeyekê dest mehan, pê bibe. şeş mehan, biborîne. Diktor, tu li derve maye, ez li derve mame. Ez nizam çend salan tu li derve maye. Ez 30 salî, 14 sal ez mame. ez 1990 de çûme Almanya. Ez jî 14 salan 1990, 32 sal in. Zarok di çar mehan de fêrî almanî dibe. Ez dibêm. Bav û dayik temen çiqas be di salekê de dikare biçe bazarê xwe bimeşîne bê problem. Yanî zimanekî xerîb bi temamî xerîb. Soranî ji bo me ne xerîb e. A xwe nebêj, a xwe nebêj. A me ji sefê yekê dest pê bibe. Tayî ez ji bavik û dayik û mamoster çê bibe. Em vê dibêjin, me negotiye em naxwînin. Bes tehî ez ji meselê re lazim e. Ê baş e, Doktor Zêdan, ê Doktor Zêdan dibêje em dikarin vê meselê di parlemanê de gotûbêj bikin. Doktor hûn dikarin vê meselê yanî yanî perwerde, tehîye, amadekarî jê re were kirin. Belê tekîd em wacibê xwe zanîn çawa em dawekariyê xelkê xwe digenîne parlemanê û digenîne hikûmetê em dawekariyê penaxwazê dixweş ê di Rojava digenîne hikûmeta Herêma Kurdistanê pêwîst e hawkarî bête kirdin yan mamostayê Soranî bê nêre yan ji dewrat bo mamosta bête kirnewa. Em Doktor Kawa wekî din yanî çi ye? Mamostê Soranî were sefê çara got piştî erebî xwendî ne fayda wê nîne. Ê çi be? Dibê ku ji sefê yekê dest pê dil bixwîn ku ew ew zarok hêdî hêdî fêrî vê lehcê be ber ku ev lehcê nizane. Aslan mezûl e ji muhîtê Soranî xasetin ê kampa. Û hetanî Kurdê Sûrî ê li dervî kampa jî di medarisê Sûrî dixwendine. Ji roja roj dê xelatî hem vê xelatiya hikûmeta Herêma Kurdistanê na vî alemî ye. Talema tu dixwaze aniha demcê Niha tu dibêjî tu her demê vedigerî sefê yekê. Lê se êdî derbas bû, biryar hate standin. Yek heta çar bi zimanê Kurdî ye. Biryar hate standin ne ayeteke Quranî ye. Bicemide heya xelk tahî ev bibin, mamoste tahî ev bibin, sala bê sefê yekê dest pê bibe. Çi dinya xera bûye? Dinya xera nebûye? Kak Simko çi dibêjî? Walla ê min ez taban qerar qerara milletê me ye ji ber ku ê me daxwaza me jî wek daxwaza we bes tiştek heye di vir de talama ê me em îro li Herêma Kurdistanê ne û biryar hatiye standin wekû re'ya min a şexsî ez ê bêjime hewe talama biryar hatiye standin Fenabê ême em dijî biryarê bin bila tiştek heye daxwazek me heye ino em daxwaz bikin ji hikûmeta herêmê bikarin xolê fêrkirinê ji dayk û baba re yek pêşî pêşî perî her tiştî ji mamostaya re bes bi şekilkî bi lez û bi hembizî ne bi firkî bi hembizî ino em wî mamostayî fêr bikin ku bikarê wacibatê xwe rabê û piştre dayik û baba jî fêrî zimanê zaravê soranî bikin. Zaîden daxwaza a ya min ez ya xwe şexsî bêjim bila hisetek hebê bi zimanê latînî ya kurdî û hisetek hebê bi erebî jî. Ti mişkile me nîne çi qasa em zimana zanibibin feyde ji me re û em bihêvîne ew jî pê rabin. Vê daxwaza me heger bêjin mamostayê zimanê latînî ne ez dibêjim wê hebin û hene û bi dehê eşxasa hene bê beramber werin zimanê kurdî jî bidin. Zimanê kurdiyê latînî jî bidin û erebî jî pê re. Hûn doktor hûn li gel Wezareta Perwerdeyê axifîne? Ev çi bû? Binêrin. Binêrin. Ev ev doktor Kawa tê çi manê ku dixwazin fêrî soranî bibin. Problem tune yanî. Zû fêr dibin, zû fêr dibin. Bawer bikin zû fêr dibin. Doktor Kawa jî baş zane vê meseleyê. Aîle divê malbat malbat pê re bin yanî ku malbat li gel bûn zû fêr dibin. Ne mişkile çawa ye? Mişkile wek zarokekî biçûçik emrî sê mehê tu tê xwarine giran didê. Nabe wisa. Ewil divê tu şîr bidê. Sala di dua hevek girantir bike. Hêdî hêdî divê ev perwerde hêdî hêdî be. Ne wilo yanî tu rast sifê çara her zimanî bikare. Giran hatiye ji wan. Mişkile ji sefê yekê de ser seraser çava elen wesanin. Bes tehîa mamoste bibe, tehîa malbatê jî bibe, giş fêrî soranî bibin. Soranî kurdiyekî gelekî ciwan û xweş e. Em gelek hî soranî dikin, bes bi akademî divê em fêr bibin. Binêrin ez ji we re tiştekî bêjim. Hûn pir xwe ji ziman yan zaraveyê soranî netirsînin. Nêzikbûneke gelekî xurt di navbera kurmancî û soranî de heye. Gelekî ha. Tu kurmancî baş zanibî, soranî dikarî baş bizanibî, doktor doktorê zankoyê tu baş zanî. Yanî ti zarava weke kurmancî û soranî nêzikî hev tune ne ha zaravayên kurmancî. Gelekî nêzikî hev in. Hem rêziman nêzik in, hem gotin nêzik in, hem çêkirina cumleyan, hevokan gelekî nêzikî hev in. Hem yanî. Yanî ne weke kurmancî û zazakiyê weke nimûne. Kurmancî û soranî pir nêzîk hev in. Xwe jê netirsînin. Ji bo malbatan dibêjim. Zarok jê natirsin. Bera me fêr, bera dê û bavk fêr bibin, bera mamoste fêr bibe û bi sefeyekê re êdî êdî em ere me giş fêr bibin. Ti muşkilayê nîn. Ez dixwazim tiştekî jî bêjim yanî. Bi kurtî ji ber ku deqeyeke min. Tiştekî bêjim şehada Herêma Kurdistanê mu'teref e û UN wextê em li UN bûn jî got sibe hûn vegerin Sûrî em ê wekî UN tedexul bikin bê şehadê we bihêlin got tedîl bibin bê ey îşkalî. Lê muşkile di ku de ye dil bixwîn. Ca şehade. Qerar mustecil e. Heya sifê çara zehmet e. Ev niha bar hemû kete ser diktor milê diktor Zêdan. Doktor vê di perlemanê de bînin rojevê li gel wezareta xwendina bilind û wezareta perwerdê gotûbêj bikin. Yanî ew jî pirsgirêkeke divê were çareserkirin gav bi gav û bingehekê jê re amade bikin. Wilo eyn wilo em dixwazin. Me negotî em fêrî kurdî nabin. Doktor Em ê dawekarê hemiya gehînîne her du wezaretê taybet wezareta perwerdeyê li ser ew pêwîstiyê heye li nav kempa de bi giştî û Pêwîstî e meselen her îltîzamek ser qerarê zimanê kurdî hebî, hemû dê bi şanazî pê bikin zimanê kurdî bixwînin. Eger zaravayê soranî bî yan behdînî. Çunkî em dijminê me hemû yek e. Rast. Gelekî spas. Kes hez nake zimanê dijminê xwe bixwînê. Gelekî spas Doktor Zêdan Biradostî endamê Komîteya Xwendina Bilind di Parlemana Kurdistanê de, Simko Emerê Lalê nivîskar û zimanzan û Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûnertiya ENKS'ê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li Başûrê Kurdistanê spas ji bo we hemûyan jî ku we heta vê saetê li me temaşe kir we baş bû we kêfa me hat ku we nerîna xwe anî ziman baş bû zarok axifîn bav axifîn dayik axifîn mala we ava mala we jî ava be temaşevanên hêja ku we temaşe kir heta dîbeyteke din her di xweşiyê de bin û xatirê we.